Xwe qusandî çut bêtam bûn, ne xwarina wan hebû. Patekerasî bûkê dît. Li dawetê dima tiştin heye, li dawetê yekî nîne. Ji tê zê bêm tiştekî qenc e? Na hetem tî xeletî. Yek wê şê dawetekê bi trempêleke faxir xwe bi qat û rîbat kiriye û xwe gelek heşixandiye. Vê cawa dîtiye her dawetekê zilamek doş mala dawetê li ber derê holê yan qaê ne pêşwaziyê li mêhvana dikin. Li van kesê dihatî dawetê dinêrin nizanin kî ne. Baş ev mesûlek e, berpirsek e, mesûl û berpirs her du yek in. Bi vî çakêtê fafunî ve talî derdikevê kûçikê nexwendiye. Baş e tu zanî tu çend te'dil mara dawetê dikî wextê diçî dawetê û nexwendî, nane 100% heke te zanîba tu neçûyî. Baş e ez li bîra te îlm û çend xala ji te re dima diyar kirin. Yek, hûn cihê xelkê teng dikin. Ji ber mala dawetê, hol yan qa'a ji 300 kesî re girtiye. 200 kes zêde tê kûçikê nexwendiye. Di du, dîlanê hemûyê bi xwe digirin. Yek ji vî alî ve dîlanê xira dike û yek ji vî alî ve dîlanê xira dike. Û misewir jî nizane nexwendîna, hema bes wan disewirînê. Bes misewirî ji hemûa pîstir in. Û li vê derê me ne ji misewira hemûyê re ye. Sê, wextê bo çayê xwarinê, mala dawetê xwarin ji 350 nefer re kar kiriye. 50 neferî zêde, ji ber me got 300 xwendî wan e, 50 neferî zêde xwarin kar kirîne, danekevine eybê de. 200 nefer zêde hatiye, kûçikê nexwendiye. 150 nefer jê bê xwarin dimînê. Piştî hingê wê çine mal, wê henekê xwe bi mala dawetê kin. Wê bêjin xwarin nebû û nizanim çê û lab lab lab. Pa ew bi xwe xwarin nexwarîne, mala dawetê meyza wan nekiriye, ji ber kûçikê nexwendîne, vêca ozel dawetê dertînin û vêca keçik. Xwe qusandî çit bêtam bûn, ne xwarina wan hebû, patekerasî bûkê dît. Û ev çi kewa fêr bû çû bo bal û lab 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 lab. Vêca ez ê bêjme te yeke ji te bêfesaltir nîne yan tu bêgotin neçûyî dawetê û kerasekî fîzon li xwe kiriye elesas de em mixrî bê û lêvêt xwe gahîne vê derê. Li taliyê jî min divê bêjim hêviya me ji her kesî bêgotin neçine dawete ne xwe bike eybê de û ne mala dawetê. Silava bike. Bye.